Vê sibê giran hereket dikim, giran giran ji malê derdikevim. Fikrek ji nişkeva xwe li min digire. Bila îro jiyan li pê min were. Ez ê baz nedim li pey wê. Ma ez kolê jiyanê me. Ma ez kolê sîstemê me. Ma ez mecbûr im di nava çerxa wan ya kar û perwerdê de her roj xwe perîşan bikim. Direvim kê derê, digihêjim serê kîjan lûtkeyê? Çima her sibe ewqas ecele dikim? Çima her carê ewqas zû dimeşim, zû dajom, zû dixwim? Çima firsendê nadim xwe li derdorê temaşe bikim, li rûyê însanan binêrim û ji xwezaya muhteşem tam bigirim? Îro giran dimeşim. Dibêjim berde bila here. Ji ku va zirave bila ji wir biqete. Bê telaş, bê fikar dimeşim. Ji bo min ceribandineke nû ye. Vaye temenê min ji çilî derbas bû, heta niha tim zû meşiya me, tim ecele kiriye. Tirsa ku tim ji dibistanê, ji kar dereng bimînim, xebata şev û rojan ya ji bo îmtihanan edî ez perîşan kirim. Îro giran dimeşim. Li derdora xwe mêze dikim, darên li qeraxên rê, vîtrînên xemlandî yên dikanan, detayên di mîmariya xaniyan de. Îro deriyên van xaniyan çiqas balkêş in. Heta niha ewqas di vê rê de derbas bûme, min estetîka di van deriyan de ferq nekiriye. Îro min hîs kir ku em di nava çerxekî de ne. Bûne koleyên vê pergalê, koleyên kar, koleyên perwerdeyê, koleyên gihîştina derekî. Îro giran giran dimeşim. Mêjiyê min îro rabiye îsyanê, ronî bûye lê bedena min fêr nebûye. Rîtma wê ya rojane ser û bin bûye, bi mêjiyê min re ketiye cengê. Xuya ye rihê koletiyê xwe berdaye heta tamarê bedenê yê herî zirav jî. Bedena reben nizane ku bi salan e min ew jî bi xwe re kiriye mehkûmê pergalê. Ya ku tim baz daye, reviyaye, ya ku tim barê min hilgirtiye ev beden e. Ya di karên herî zehmet de xebitiye ev beden e. Dest û tiliyê min, lingê min, hestiyê min tev di rêya armancê min de perîşan bûne êdî. Çawa heta îro li ser piya mane? Mucîze ye. Îro ne li seyarê sar dibim ne li trenê. Dixwazim tenê bê xem bimeşim. Kengê digihêjim kar jî ne xema min e. Firsendê didim mêjiyê xwe îro fikar û pirsgirêkên tekildarê kar dayne aliyekî. Hinek li xwe vegere. Çima tim li pê jiyanê kaş û berkaş dibim? Bila îro jî jiyan li pê min were. Bila çerxa cîhanê îro nezvire. Bila roj dereng biçe ava, heta bila hinek bisekine, ma çi dibe? Ji xwe emir kirine, zû derbas dibe. Me ti xêr ji xwe nedît. Di vê xiracira jiyanê de çima bi vê lezê hê bêtir emrê xwe kin dikin? Belkî çiqas giran bimeşim jiyan ewqas giran derbas dibe. Me tema jiyanê ji bîr kiriye. Em di demsala buharê de ne, xweza merd e, her tiştî qat bi qat pêşkêşî me dike. Serê xwerakî li kîjan derê binêrî yan jê fêkî dibarin yan bêhnên zarokatiya mirovan jê difurin. Ji eynê axê, ji eynê avê xweza bê sînor tam û rengan diyarê me dike. Bi fêkî, zebze, bi her cûre nebatên xwe sifreyeke bê dawî ji me re radixe. Çima jê tam negirim? Ez ê çima li kêfa xwe nenêrim? Çima xwe serbest bernedim? Çima dernekevim keşfa xwezayê? Çima dostaniya heywanan qezeş nekim? Çima li çîroka mirovan guhdarî nekim? Ez ê ji îro pê de ji vê beden û mêjiyê xwe re rêz bigirim. Lezê ji jiyana xwe derbixim. Tempoya xwe kêm bikim. Her carî roteyeke cuda ya meşê hilbijêrim. Ez ê guh nedim dengê ku min aciz dikin. Ez ê derkevim serê çiyayan, biçim nava xwezayê, ji her nebatî, ji her dîmenî, ji her dilopên baranê, ji dengê çeman, ji ava kaniyan, ji pêlên behrê, ji dengê lawir û çivîkan, Ez ê tam bigirim. Eger însan nehêlin, eger bendên pergalê pêşî li min bigirin, ez ê bi wan re şer bikim. Li ber xwe bidim, ez ê têbikoşim.